Êvar baş, Basî Roj ez ji we re pêşkêş dikim. Îro derbarê Sûriyê û Kurdistana Rojava bi taybet serhêjmêriya giştî ya ku îro li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li parêzgeha Hesekê birêve diçe. Em ê digel Dektor Ridwan Badînî mamosteyê zanîngehê li stûdyo digel me de ye. Em ê gotûbêj bikin ji Duhokê jî Mihemed Amir Dêrşewî vekoler û mamosteyê zanîngehê, her wiha Xalid Yûsefî vekoler di nava Navenda Vekolîna ya Kurdî li Elmanya bi riya Skypê wê digel me de bi. Hûn tev bi xêr hatin. Destpêkê ez ê ji cem te dest pê bikim Kak Yûsif. Rêveberatiya Xweser di vê ezmûna xwenî ya biçûk de ya kurd de heger em hevber bikin, muqarene bikin bi ezmûnê welatan kare ser hejmêriyekî vî awayî bi rêve bibe bi awakî serkeftî? Silav û rêz ji te û ji Doktor Ridwan û mêvanê te yî Doktor û temaşevanê we yî hêja û ji kenara we re çavê te nêjin. Divê beriya her tiştî divê em zanibin Sûriya di şerekî navxweyî re derbas dibe. Rojavayê Kurdistanê her wisa di rewşek awarte re derbas dibe. Em Rewşê vegerîn û vegerînin binerin û vegerînin rewşa wê wextê dest pê kir. Şerekî navxweyî çêbû, ew şer sîlah tê dihat bikaranîn, dewletê herêmê her wiha hêzê di navnetewî hemû destwerdan kir. Gelê me yî Kurd wê wextê ti Çare li pêşa wî nebû, divabû biryarê xwe bistîne. Nikarîbû deqekê jî gav bi paş ve bavêta, divabû gavê xwe bi pêş ve bavêje. Gelek tişta jî li ber çavê xwe dêne, yek jê ser desthilatdariya ku di ser hukm de bû û opozisyona gihat herduwa jî çi çareserî ji doza kurdî re û ne ji doza demokratî re li Sûriyeyê tiştek li cem wan tune bû, divabû gelê me gavê xwe bavêje û herwiha tevgera netewî ya kurd bi temamî wê wextê hereket kirin, hinek ji wan gavê wan li pêş man, hinek ji wan gavê wan dereng çûn, hineka gavên zêde û gavên mezin avêtin. Belê, heger em behsa vê qonaxa niha bikin Keke Yûsif, niha di rewşekê wek vê rewşa ku Kurdistana Rojava tê de derbas dibe heta çi qeysî ew rêveberatiya ku niha heye kare karekî wek vî awayî serhejmêrî îhsaekî am bi awakî serkeftî bi cî bike. Belê, ne mabesta min ji vê ev bû, ev rewşa awarte wê encamên awarte jî bi xwe re bîne. Em nikarin li benda her tiştî bimînin heta ku her tişt pêk bê û her tişt li gor pîvanên navnetewî ya pîvanên netewî ya xwecihî li gor van pîvana her tişt bê bê. Ji ber ku rewş awarte ye û her deqeqê jî guhertin çêdibin. Ev guhertin doz ne doza kesekî ye ya doza malbatekê ye, doza gelekî ye. Ev gel divê hereka wê hereka wê netewî biryarê xwe bistîne û ji van biryarê gehatin sendin îro em dibînin gelek tişt li ber çavan e. Ev tiştana em zanin li Rojavayê Kurdistanê Sûriyeyê çi bû. Di xewna de jî gelê me ji ber perçê herî biçûk, herî zeîf Rojavayê Kurdistanê bû, ti hêviyê wilo mezin tê tune bû. Lê dem hat, ew dema hena, ev encamê hena bi xwe re anî. Belê, ev guhertinên ku îro em dibînin bi xwe re anî. Belê kak Yusuf. Ev serjimara gi îro çêdibe, ev serjimar bi rastî du nerîn hene. Nerînik jî tev ji wê çarçoveya nerînê gi em zanin tevgera kurdî ne yek e û em zanin gi îro Ev tiştê gi çêbûne perçak ji vê tevgerê dibêje tu em ne eleqedar in, çi tiştê gi ev desthilatdarî ew ev tevgera hena bike em pê vi ne eleqdar in, em wê nas nakin, tiştekî me û wê bi hevdû ri tune. Gotinên wan jî digê radeyeke heta dibêjin yanî wan îttîham dikin gi tiştekî wayî netewî û evê ditine fe. Ev encam, encamê ge ev serjimar wê xwe bîne, divê tu lê binere bê serjimar ji bo çi çêdibe heta ge em zanibin bê wê encam bigihê çi yanî. Belê, ji bo ku bêtir xalên armancê mebesta vê serhejmêriyê tu ji me şirove bike ka Xalid ez ê careke dil te vegerim lê ez ji Duhokê ji Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zangehê şirovekar yan jî nivîskar ez ê bipirsim bi xwe mamosteyê zangehê di warê yasa de ez dixwazim ji aliyê yasayî û destûrî ve serhejmêriyek di vê rewşê de were encamdan hin kes navê na dikin şoreşa Sûrî hin kes dibêjin niha krîz e hin kesên din jî şerê navxwe lê dikin di vê rewşê de Heya çi qeysê rewayê, yasayî, qanûnî ye ku mero serhejmêrekî giştî dest pê bike? Belê kak Dêşa silavêt min heqîqet pisporiya min texasisê min zanistê siyasî ye. Belê. Û ez ê royeyeka siyasî ser serjimêriyê diyar kim. Heqîqet Kurdên Rojava carê esasen metirsî ji serjimêriya bi xwe hene. Metirsiyê dikevnê teyn her sala 1932 heta sala 1962 yanî carek her tu cara jî meremê ji van rapirsiya ew bî ku bidin diyarkirinê Kurd yan kêm in yan jî ne xelkêt vî welatî ne. Ez hin di mêjûyê ve jî neçim. Corê diyê metirsiya ji ser jimêriyê ew e, ev cihetê pê radibit, ev ev terefê pê radbitin. Ev terefê nokeb serjimêriye radbitin. Helwîsta wî ya berî nokeb taybet sala 1996 ê, havîna 1996, Boçûna vî terefê ku nike bi serjimêriyê radibitin Rojavayê Kurdistanê ew bûye ku Kurd esasen li Sûriya mihacir in. Û ez dibêjim kak Dilşad tu baş tê digehî ez çi dibêjim û kîşkê tê be jî ez behsê dikim. Belê kerem bike. Komeka metirsiyê dîtirê wê theyn metirsiyê nokeyî ne ka noke boçî Kurdên Rojava serjimêriyekê bitirsitin. Yekem, ev nehcê ku Kurd miletek e, yanî dewleta şiûb a ku encamê wê dumahiyê jî her dîsa vê axiftinê piştevan bikin. Ka çawa sala 1932 Ferensiya diviya bidin zanîn li Hesekê gelek miletê theyn, Mesîhiyê theyn, Kurdê theyn, Kurd jî ji miletekê ye. Sala 62 Talib Mihemed Taleb Hilal. Parêzgehê Hesekê wî serdemî navê nema li bîra min diviya rehmet deyî babê te. Diviya bi diyarkirinê ku Kurd yan mihacir in yan kemeneteweyek in hinî armanc ji serjimêriya hebîn. Niha jî mirov ditirsitin encamek derkeve dibêjit gelek miletê Hesekê heyn bo nimûne û êkî ji wan jî Kurd e nexwe pêwîstî bi çi kiyanet Neteweyî Lê vê carê kesê ku pê radibe bêtir aliyekî Kurdî ye tevî ku banga biratiya gelan dike lê kesê ku bêtir birêve dibe karan kesên Kurd e. Tu bawer dike Kurd li dijî xwe kar bike? Terefê Kurdî sala 1996 ê li havînê li kitêba Rihle Me'el Qaid da diyarkirinê yan jî bo çûna wan a ew bî Kurd mihacir in li Kurdistana Sûriya de ve ew teref e. Yanî em tu zanî çawa em bi şirovekirina karekê demê ku du naxapînîn. Xelk ji vî cihetê tirsit bira. Ev cihetê ku ji kevin de bo çûnayî ew biye Kurd li Sûriya mihacir in. Zêdebarî ev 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 hicra nûke hatî kirinê xelkek heq heye ji vî cihetê bitirsit wextê ev ev rapirsiyê bêt kirinê. Metirsiyê dîtirê kerem ke dihî ka çawa çûne gundêt Kurda wesayê çûyîn gundêt Mexmûriya jî. Wate ev e tekrîs e, cêbecêkirina erebiyetê ye, cêbecêkirina serjimêriya sala 1962 yê ye. Boçî esasen meselen bo nimûne cihê metirsiyê eve ne boçî rapirsiyek bêt kirinê bi vî awayê polîsiyê sirrî yanî eve mefrûz bî eve eve pênc şeş heyv ba salek ba elenî li ber çavêt xelkê xwe amadekirin hat ba kirinê layenêt kurdiyêt sûrî nehat ba nijbîr kir nehat ba nijbîr kirinê Ev rapirsiya henê di wextekê de wê têd Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê têd kirinê, Kurdistan wê vale bî biram. 300,000 Kurdê Sûrî ev li Kurdistana Iraqê, 100,000 wê hel Tirkiya, 15,000 wê hel Libnanê, 200,000 berev Ewropa ve. Belê nêzîkî milyon Kurdên Rojava tu dibêjî li dervî Kurdistana Rojava ne kak Mihemed ez ê bêtir jî li ser vê vê tefsîla hanê li ser vê wirdekariyê me baxivin ez dixwazim pirsê ji dektor bikim dektor Ridwan ev serhijmêriya tê çêkirin baş ya xirab e? Serjimêrî wek prose tiştekî şaristanî ye. Tiştekî çavê mirov vedike li ser wan heqaîqa wan em bêjin rewşa ku em re tê de ye. Jimara mirovê me ro çend e, çî wan heye em bêjin ji hemû alî de ji layê layê aborî ve ji layê komelayetî ve ji layê siyasî ve hemû bara de yani serjimarî tiştekî gelekî gelekî baş. Wek prese, wek wek pêwîstî, wek tiştekî zor giring ji bo civak. Lê ev hel û mercê ku ana tê çêkirin bê guman tiştekî gelek istisnayî ye. Her du beşdaran jî gotin him ji aliyê rewşa awarte rewşa eskerî de him jî di ew hicra mezin ew wek bêje nizûha ku çêbûyî hatin Cezîrê bi taybetî Cezîrê. Ji bo van her du hoya gerek mere gelekî agedar be. Lê mere Yanî ji bo van her du heya jî waz lê bên, dev jê berde. Wê vê vê karê girîng û pêwîst ku pêwîst e me me berê her kesî pê heye. Yanî wek ez zanim ji ji van sîh 40 salê dawî de kê ser Kurdê Sûriyê nivîsandiye tim bi şek û guman nivîsandin. Ser jimara wan, ser cihê wan, ser coğrafya wan, ser hebûna wanî kevn û resen di wan cihê gotê de ne ev wana giştik cihê şekê û gumanî bûn. Ji wan kesê ê gogê car hebû dixwestin jî bi serçavin hinekî em bêjin mewzûî babetiyayetî bi dest xistibana. Yani ne hemû jî bi ji dijayetiya Kurdan ev çi digotin. Yani me di sala 2050 de kitêba xwe li ser Kurd li ser Kurdistana Sûriyê çêkir ser piştî serhildana Qamişlo 2004 Me nikarîbû serçavê ê ê ku baweriya me ro pê tê bidîta ku em ser bizanîba jimara erdê Kurdan bi taybetî li Cezîrê û Kobanê Efrînê. Ev cê Mesaheta Kurdistanê ya mesaheta ya xelkê Kurdistana bi Rojava. Me kesek nedî ê ku karibi jî ji cem xwe bi wê wêrekiyê karibi jimarek nêzîk wek bêjê waqe bide. Min digot mesela hemû Hesekê hemû muhafaza Hesiça 23 hezar kîlometre murebe. Min digot em bêjin sulsek wê Şeddadê û manatiqê Cunub giş Ereb in. Hemû kes dizane. Me nedihesiban. Kobanê dora kêm 6 hezara ye. Efrînê ji wilo. Wek rûber, wek mesahe. Mesahe. Yani îro ro gava cêja ku Kurd tê de ne dibêjin sedî 20 teqrîben ji ji mesaha Sûrî giştik. Dora 40 hezar kîlometr wek bêje bin jêr kontrola Kurda de. Tiştekî gelekî mezin, tiştekî mêjûyî yekcar xewna roşenbîrê Kurda jê de hat tiştekî karibin gelekî giring e doktor serhejmêriyeka ya serrastkirî ya mutemed hebe yek piştpê vê girêdan wek kesekî nivîskar. Lê kesê ku pê radibe dîsa aliyekî Kurd e. Tu dibêje aliyekî Kurd e jê der ji kesekî Ereb re yan ji vekolerekî Ê min baweriya min de tiştekî gelekî pozîtîv e ku Kurd bi xwe her çend derfetê wan kêm bin, her çend xibret û tecriba wan kêm be, her çend imkaniyatê em bêjin çi dibêjin teknîkî be ihtimal ber destê wan kêm be. Carakê Kurd aslan yani tim qurbaniyê serjimheriyê dibûn. Yani wan bi xwe nikarîbûn ne ji mara heqîqî rasteqîne ji welatê xwe re ne ji mesaheta wî re ne jî ji xelkê wî re. Ji vî alî de em dibînin tiştekî gelekî pozîtîf, gelekî baş. Her çend rewşek awarte yî, her çend îhtîmal wan em bêjin rastiyên ku bi dest xînin îhtîmal ne wiqasî cê cê baweriyê be dibe ku li şûna hinek şaşiyên bên kirin. Nizanim jî wekî dî jî min nebîstiye nizanim çawa nerin mesela li van kesî ana ku li xemr in erebê xemrê yan jî evê ku ana hatine piştî şorişa Sûrî piştî 2011 Yani evahan evana problemê yekcar mezin in. Wê çi statusê bidin wan? Wed'ê wan wek ecnebî bin, wek laci bin, wê wê qama bidin wan. Yusuf Xalidî, vekoler di navenda vekolîna ya Kurdî li Elmanya em ê jê bipirsin ka bi çi şêwazî tê kirin ji ber di di beyannama ya Ihsayê de kekê Xalid hatî behs kirin ku kesên erebê xemer û erebên yên ji navenda Sûrî hatine wek laci wek penaber Nayên hejmartin lê di demekê de gelek şahidên eyan dîdvan gotin ku li Xemer yan jî li gundên Xemer navê wan hatin tomarkirin. Ji wa pirsîne çima Xemeriya didin hejmartin. Gotine em kesî istisna nakin avaya ihsaekî am e. Belê. Niha min dixwest ez li dektor çend gotina ez vegerînim bes ez ê bihêlim dawî anha ez ê bersîva te bidim. Em ê vegerin daxuyaniya tev demê berî du meha sê meha çar Meha daxuyaniyek derket a tev demê bû PYD bi welahî nema tê bîra min. Lê di wê daxuyaniyê de dibêjin ew kesê di Mexmûrî yek rejîma faşîzm li gor daxwaza Taleb Hilal ew kesane anîn û ew projeya zinara erebî ew kesane divê vegerin deverê xwe û divê qanûn bi şeklekî bi şêweyekî qanûnî ev rê û rêbaz here serî. Ev yek yanî ev ştegalî tê di nava. A di dua kesana hatin hesibandin wek kesên nazih in yanî ne kesên niştecî ne. Ne kesên niştecî ne. Niha Ew kesê ji derve mane Kekê Yusuf, ew kesê ji derve mane Kurdên Rojava mîna dektor bûn. Eger evaya wê rewşa wî na sibe Rojavayê Kurdistanê wê çawa be? Wek nimûna te sibe tu veger wê rewşa te çi be? Belê. Ez yek jê me. Em ê li ser vê biaxivin. Niha Kak Doktor Kak Redwan jî ev anî ziman tu tiştek li ber destê îdara zatî xweseriya demokrat a zatî tuneyî yanî gi keda Kurda bê tiştê gi heyî bermayên rejîm û hikûmeta Sûriyê û em zanin navê Kurda nedihat ziman yanî û tu mafê wan jî tune bû û him jî Kurd Heta yanî yekî sefîr ji wan tune bû, kesî wezîr bi navê xwe yê kurdî tune bû, heta mudîrê daîrakê tune bû, ew kesê profesyonel û kesê zane û ê îxtîsas li cem me li kurda li Rojava tune bû. Yanî fe wek dektor jî got, yanî dema yek dixwaze bê û lêkolînekê bike, divê amarên li ber destê wî hebin, divê tiştên Yanî lêveger jê re hebike tu lê vegere heta ku tu karibe lêkolînekê bike, behsekê bike dîres. Ev tiştena li cem me tune. Yanî min xwest ez lêkolînekê çê bikim û min lêkolînek kir ji mara Kurda di muqataa Cezîrê de. Yanî bi kêmanî milyonek milyon û 100,000 kesê Kurd hene. Lê ev dimîne di warê lêkolînê de Isbatat jê re divên. Belê ji bo bêtir em fêdê ji demê bimînin Kak Yusuf eger tu bersiva pirsan bide ew kesên ku niha ji derve mane rewşa wan ji aliyê yasayî ve çawa ye mal û milkê wan çi bidivê çi çi lê tê? Ne ne min got min got ev serjimara ge çêbûye ji bona ge desthilatdarî xweseriya xweserî karibe pîlana deyne Civakê organîze bike, ji bo projana karibe têxe planê de û van projeya bi serî bike yanî. Heta kesê ku bi kesayetî bijî ku çavê merov girtî be tê nikare gavê xwe bavêje. Çi hikûmet be, çi dewlet be, çi xweserîk be, çi îdare be, xwecihî be wela merkezî be, lamerkezî be, divê amarên li ber destê wê hebe zanibe Çendîn vekolîn û çendîn kitêbê te hene Kak Yusuf tu bi xwe jî zane tu carî di ser te derbas bûyî di rewşên yên ewarte de, di rewşên istisnaî de, di hicrê cemaî de, di koçkirina bi kom de, di şerên navxwe de, di şerekî wek got şerê got ana YPG bi DAIŞ'ê re dike. Tu carî li cîhanê çêbûyî kesî di vê rewşê de serhejmêrî çêkiriye? Di bes rewşa wan kesa jî ne wek rewşa Kurda yê mamoste. Yanî rewşa Kurda di deverê di di her çar perçeyê Kurdistanê de Ez ne behsa çar perçeyê Kurdistanê dikim, ez behsa her ezmûneke din li cîhanê. Belê. Belê, na ême mabesta min jî yanî rewşa Kurda ne wek rewşa gelê Erebê yan jî ê Tirkê ya ê Efxanê yan jî wek Frensiyayê. Rewşa me ne wek rewşa kesekî yê. Em di Rojava de ne me got, me got em xeleka herî zeîf bûn, tiştek li ber destê me tune bû, ana desthilatdarîk çêbûye, ev desthilatdarî. Em sibehê derbas dibin xweserî bû, sibehê derbas dibe federalîzmê. Baş e dema ku em xwe hazir dikin ku em bibin dewlet ew şibih dewlet ne divê em zanibin bê çend zarokê me hene, em divê em zanibin bê çiqase ji me dimirin, çiqase yextiyar in, çiqase xort in, çend keçê me hene, çend Mêr hene, çend jin hene, tê çiqasî medresa veke, camîe çi divên, mustejfeyat çi divên, ev kesana xwarin ji wan divê, perwerde ji wan divê. Dewlet, hikûmeta Sûrî tiştekî ji me re nehişt li wê deverê. Divê em her tiştî bi keda xwe bikin, bi taba gelê me îro van gava davêje hinek bi nerînek neerênî lê dinerin, hinek bi erênî lê dinerin lê tu bê waqe û tu bê realîteyê tiştek ji vêna li pêş me pêvi tune ye yanî divê em gavê xwe bi xwe Belê ji bo avakirina her her projeyekê yan jî avêtina her gavekê pêdivî bi bi data. Ez vê jî temam Belê bi kurtî ji kerema xwe re belê. Yanî ev kesê ku îro li derve ne proja ku hatiyî danîn heger hebe ez ê li paş xim dû de em ê ser biştexin lê niha ez ê bi kurtî bêjim mafê me di cê xwe de yî ji ber kesê ku dirin cem wan ji wan dipirsin ji malbatê çend heb ji derve ne kî li Kurdistana Iraqê ye li Kurdistana Başûrê kî li Kurdistana Bakurê kî li li Lubnanê ye kî li Iraqê ye kî li Urdunê Kî derketiye ji derve ev gişt heme di ber çavarê derbas dibûne. Belê, zelal e. Kesek kes nikare kurdiyetiyeta me ji me bisîne û kes jî nikare hemwelatiya me ji me bisîne û mabest jê ne ev e mabest bes ji bona ke ev desthilatdarî karibe gavê xwe bavêje Belê, bi zelalî bi zelalî ev ev xalaya gişt Kak Yûsif. Gelekî spas. Ez neçar im ez ê navirekê bisînim û em ê berdewam bin li ser bernama me Basî Roj. Berdewam dimin li ser mijara me basî roj serhejmêrî ihsa ya giştî Rojavayê Kurdistanê ez ê carekê di vegerim Duhokê cem Amir yan jî Mihemed Amir Dêrşewî mamosteyê zangehê û nivîskar. Kak Mihemed te beriya navirê te guhdariya mêvanê me ji Elmanya û her ji stûdyo ji Hewlêrê te kir. Çima te dijatiya vê karê dikî yan jî tu dibîne karekî xirab e di demekê her planek yan jî gavek divê mero bavêje li ser esasekî yan datayên waqiî be. Kak Dilşad heta ez bi rastvekirina pisporiya xwe ve mijîl bîm min ji bîr kir ez mêvanê te silav bikim, silavê di wanê hayin mezîretê dixwazim. Carê ew dijatî ne bi dijatî min gel danîne ya min wekî dibêje hindek metirsî min dan diyar kirinê ku metirsiyê Kurdê Rojava esasen ji rapirsiyê hene ji ber berî hingê metirsiyê Kurdê Rojava ji wî cîhetî hene ew ê bi rapirsiyê re bi çunke helwîsteka Kurdiya nebaş hebiye berî noke û ew helwîste nehatiye rastvekirin û herwesa komeka metirsiyê nokeyiyê heyn ku Kurdistana Sûrî Rojavayê Kurdistanê hatiye erebkirin û ev rapirsiya noke tê dikirinê rastî Seqamkirin û û tersîx el urûbe ye wek ku dibêjin min ew peyva bi erebî kar îna tu ji ber hindê. Û di xilalê bernameyî de bo min diyar bî xweşbextane em her sêk jî akadîmî ne. Felen me akadîmiya me arîşeyê hey dema datayêt konkrêt bikevin destêt me de heger lêkolînek bit yan jî kitêbek bit ev arîşa min e jî wek ku her du berêzên dîtirê. Bes bi rastî bo me akadîmiya nîne em bêjîn ew rapirsiya di vî kawdanî de li welatekê nîvek pitirtir min bo te jimare dan diyarkirinê. 300 hezar li vê dirê, 100 hezar li Tirkiya, 15 hezar li Libnanê, 200 hezar li Ewropa nêzîk yanî nîveka xelkê welatî ne ser ciwarê xwe ne. Ev rapirsiya henê dê an dê ser wan esasê dokumentên ku Be'siya û Hikûmeta Erebî ya Sûrî berî nûke derêxistî dê li ser wê esasî bit an jî dê ser esasê gotoyî bût. Gotoyî ho got em akademî neşên yanî em her sêk dizanîn rapirsiyeka hosa Ne bo karêt akadîmî tişêt cihê xwe bigiritin we ne jî bo karêt rêvebirinê yêt îdarekirinê. Kî dirêt mînitin? Ew canibê siyasî. Eger encama vê rapirsiyê dumahiyê bî ew Kurd jî mileteke ji miletê babêjên li bakurê Sûriya dijîtin û em mihtacî kiyanatê şiûba ne û ferq û cidayî nebit mesela neteweyî pavêje wê dirê çunke esasen Kurd kêm in. Yanî dîsa jî piştevaniya wê bo çûna sala 1996 ê bikin. Yanî dilê min wekû Kurdek, wekû lêkolerek jî metirsiyê min ser hindê ne. Ew ca metirsiyê dahatî yanî yekê ji wan a ku me got yanî wergirtina mexmûriya wekû xelkê vî welatî ku xelkê vî welatî nînin. Ev ana erdê Xelkê gundê xelkê hikûmetekê dayî wan a, ew ê xelkê gundê xwe divên, erdê xwe divên. Tiştekê gelek bedîhî ye. Em bên serederiyekê digel van ereba, digel van mexmûrîna bikin her wek mala wan û babê wan a, ne mala wan a, ne mala babê wan a û ne jî xak xaka wan a ye. Yanî tensîqkirina erûbetê heqîqet baş nîn. Yanî min çi divê dibêje? Yanî wekû akademiyek mirov neşêt berê xwe bidit vî babetî. Çunke ew amarê te bi dest te bikevin, ew datayê dest te bikevin. Tu dibîne bêtir karekî siyasî wate heger karekî ne tu nikare pişt pê bigirê de wek kesekî akademî. Rehmel deyî babê te. Menayê divêt Gelek gelek dirist e, gelek dirist e. Bo çi nete kak Dilşad wekû akadîmî, wekû îdarî tu neşî mifayê wan data wergirî. Wê peyama wî siyasî çi bi nerîna te kak Mihemed? Lêrîneka siyasî jî yanî belê yanî yek ji wan yek du ek jê min da diyarkirinê. Êk eva esasen ku ev rapirsiya bibore rapirsî gelek ser ser devê min serjimêriya henê. Belê. Bi vî awayê nihênî hat kirin. Yanî hind me berê xwe daye ji nişkekê ve wila nozdey neh serjimêrî tê hêt kirinê. Xelkekê divêt xwe hazir kiriba, boçûn divêt hatban wergirtinê, hêzên siyasiyê di kurdî ne nedibiya bêyî wana bêt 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 kirinê. Yanî ev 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 sirriyeta di babetî bi xwe de. Ya duê Yanî wekî min bi te da diyarkirinê bi evan jimara mezin a welatekê di haletê şerî de ye ev e êk. Muhacirêt erebê dihatîn vê xakê de we kurd jî kêt revîn. Boçî ew babeteke bo xwe? Yanî min ev pisyara henê hey erê bi rastî boçî wextê sulta de facto ji Be'sî bî babêjîn pkk yan jî ev hizba navê wê çi ye ji wî re ji wê dirê heta nokeve Nîvek xelkê Kurdistana Sûrî Kurd revîne yanî ev e bo min cihê cihê Belê cihê zelalî geşt pirsyarê ye kak pirsyareka Mihemed ez ê ez ê berê xwe bidim doktor jî ji behrawîna ji demê ji ber beriya niha jî carek me tade lê kiribû ji aliyê demê. Doktor tu dibêje karekî baş e di demekê de îtîfaqek siyasî di navbera aliyan de tune tu dibêje baş e di demekê herb berdewam e tu dibêje baş e di demekê de Li gor mamosta Mihemed Amir dibêje nêzîkî milyonek Kurd ji derve ne. Em çi bikin? Berantîzara wan bikin heya vegerin ser ser jimariyekê çêkin. Baweriya min de yanî gelek pirs tev hevdû dibin. Serjimarî pêwîst e wek proseyek xwe bi xwe. Wek proseyeke ku em zanibin çî me heyî ser erdê, kî me ji derve wek ew mamosta Yusuf got tiştek gelek baş be. Heger ew ew tişta gerek bê tekezkirin gerek wek yek ji rekîzey xîtaba a wek bêjim murafiq be bi vê serjimeriyê ino ew kesê gi nelvirin mafê wanî hewalatiyê windane. Ev tiştekî gelek gelek muhim e. Ya di dua hîç Bi hîç şêweyek bi navê demokrasiyetê ew kesê bê rewa, bê maf hatin û bûn wek bêje hawelatiyê yan ji nişticiyê ê Cezîrê û mantiqê Kurdî bi hîç şêweyek em şer'iyetê navêjin ser wan. Yanî em bêjin ji ber mafê mirovan jî însanek li şwînekê bimîne pênc sala zarokê wî çê bibin nizam çi ew bi awakî em nikarin xwe ji van em bêjin mafê mirov ê ê gerdûnînê xwe ji wan dûr bixin yan jî dijî wan bisekinin. Yani ew jî anha ji alîkî de dibin hewalatiyê Rojava. İnsanê ku bavê xwe veşart li wî erdî û gava ku li wî erdê zarok jê çêbûn welatekî din nas nakin, ciyekî din nas nakin. Bûn xwediyê wî cihê. Yani ev tiştana jî gelek muhim in. Em karibin anha di şev yan şertê îro de. Ji ber ku em di şerek di şerekî de ne, ji ber ku em di rewşa me ku wê têk here gava em vana qebûl bikin wek hewalatiyê. Resen wê çaxê em kêm dibin nistana em nabin xwedî welatê xwe. Ev tiştana kiştek bi hevdû girêdayînim. Bi wê jî girêdayî kare tu bêjî ew herêma ku em dixwazin herêmek cografiyê yani li royê cografya û li royê tarîx hevgirtinek mêjûyî çêbûyê nav xelkê wê herêmê di wê erdê de got tabi'ê wê bûyî kurdî heger îro jimara ereba jî yan li cîna ereb ziyadtir bin wê kerîdora giana Tirkiya kirî behane ji xwe re hatiyê bi eskerî bi zorê stendiyê û naxwaze keyanê me çêbibe eva vekirî ji mer dide xwanêkirin wek bê planê ê em jê ditirsin çi ne. Û planê ku dijmin wê întizarê neke ku heya em karin xwe serrast bikin wan em bêjin bibin desthilatek heqîqî. Yani bi van meseleyê ê pêv girêdayên jî gelek muhim in. Dê li gel hemû van em bêjin istisnaata dê ê min baweriya min dê serjimêrî bi xwe yani wan tiştana wê ji gelek siyasetmedara rê ji gelek ewsatê akademî rê wê tiştana rom bike û gelek kes wê li bende bin. Her çend ev derfeta ku heye îhtimal kêm be û kêmasî tê de hebe. Tu dibêje heger bê kirin tevî kêmasiyan jî baştir e? Baweriya min de ji ber ku îro ana gelek axaftin tê kirin. Beşar Esed got Kurd li Cezîrê 36 sedî ne. Berî teqrîben salek. Belê, di rewşekî wisa de belkî 36 jî dernekevin. Belkî 36 dernekevin. Nizanim. Yani îro gava ji bo em bitirsin ji heqîqeta em bêjin Belê, ew kesê ku metirsiya xwe din xuyanê kirin. Doktor ne ji heqîqetê ditirsin, ji vê rewşa werte ditirsin. Dibêjin milyonek ket çûyî ji derve, îtîfaqekî siyasî tune. Rewş rewşa herbê ye, koçkirina bi kom heye, hicra cemaî heye. Ji ber wilo dibêjin ne mantiq e serhejmêrî bê çêkirin. Yan jî dijî vê fikrê ye. Desthilata Kurdî her çend ew bi mantiqekî diban dikin cana netewa demokrat û nezan çi bes ana zimanê Kurdî didin çipsandin. Zimanê Kurdî wek bêje didin xwendin. Xwendin stranê wan, televizyonê wan, edebiyatê wan yani şek û gumanê me ro çê nake. Her çend dibêje heger em hêvî dikin wilo bê, tektîk be ew meseleyê dîtir ji bo xelkê ji xwe netirsîne. Heger wan bê jî Dîsî jî em nikarin yanî ana ge em vê çavê xwe jê bigirin wela em kurd piranî ne û di heqîqetê ne wa be. Ji alîkî dî jî di gava ki îja me bes jê ew wek mamoste Mihemed Adil Mihemed Amir ê ji Dihokê. A ji Derşewî ew yê amaje bi tiştekî gelek metirsîdar kir gelek rastî jî. Heger evaya bibe yanî ji hemû kesî re bibe belge wela isbata ne kurdîtiya navçeyê kurdî be yanî em bi xwe wan amarê xwe em derxînin bêjin wela wa derket em ne Piranî ne, em kêm em kêm netewe ne li erdê xwe de û demografya vî welatî hatiye guhertin ana miletekî de ewsa de. Yani ev han ku bibe eşkere bibe wa bijî yani pêwîst e faktorê tarîxî li ber çavan neçin. Em zanibin eva cî warê me yî ev tiştê ku hatine girtin texyîra demografî ku hatî kirin Bi siyaset hatî kirin, hatî kirin ji bona me ji erdê me, ji welatê me derxînin ya kêm bikin, van şerê wan bê kirin. Yani Mesela ne behsa dibe. Newlo doktor, vaya dibe bi projeyeka din bin vegerandina navan yan jî dibin dibin dirûşmekê rakirina te'rîbê ev kar tê kirin? Na na ew mesela ku ew kesên ne li cihê xwe ne ana. Ê ku ji derve ne, hinek li Kurdistana Başûr in, hinek li Ewropa in, hinek ji me re yanî pirt û belan li her derê pela bûne. Gava wan qebûl bikin wek em bêjin kesê endamê wî welatî, wek ehlê wan, xwediyê wan, wan qeyd bikin, tomar bikin. Tu pirsgirêk nabe. Em dibêjim eva tiştekî gelekî pozîtîf e û ew nebe tiştekî gelek xeter. Belê gelekî baş e doktor Nerîna te zelalî gişt. Ez ê carek di veger malma Cem Yusuf Xalidî Bi riya Skype'ê digel me de yê tirs heye ev prose bibe proseyek ku bi deverên yên kesên ereb ku hatine cihê wana xweş bibe yan jî eger em bi pesnekê dibêjin tekrîs li Urûba li deverên kurdî dever bibe erebî. Niha ez ê van her du pirsa û me tirsê Doktor Mihemed Amir Dêrşewî, Ez ê bi hev girêdim. Belê. Mixabin min hêvî dikir şîroveyê Doktor Mihemed Arif akadîmî bin li gor şehada wî elmî be. Mihemed Amir. Lê mixabin nizanim yanî çawa em Kurd wilo hukm li hevdû dikin û vedigerin Sala 2996 û li yekî rojnamevan derketî tiştên ser. Birêz Abdullah Ocalan gotiye, pişt wê jî em zanin daxuyanî derketin ev tişt ne rast e. Lê ez karim vê bêjim yanî dema ku îro tu dibêje Rojavayê Kurdistanê û miletê me, gelê me yî Kurd di wê dekê perçak ji ji netewa Kurd wek Ereb jî li wir Perçak ji netewa Ereban e. Ev tişt da cê danûstendinê yê, cê xîlafata yê di nav me û muarada Sûrî de, di nav me û rejîmê de. Anha siyaseta te'rîbê û faşîzma rejîmê û muarada Sûrî bi hev re heta niha ti çareserî ji doza Kurdî re nedîtine. Mesela metirsiyê me hene ji Diyar e peywendiya me bi Almanya re qut bû. Hevkarê min heger bizavekê bikin careke din digel Yusuf Xalidî vegerî nerîna wî na bi temamî derbarê tirsa terîbkirina mantiqê bê çespandin bawakî temam em ê vegerin cem heger peywendî hat girêdan. Kak Mihemed Amir Tu tirs tune ye ji ber ku ew amajên ku te pê kir di not û şeşa de yekî rojnamevan ji xwe re nivîsandî û hatiye redkirin. Tu carî desthilata kurdî li dijî xwe kar nake ku bêje dever ne kurdî ji ber ewaya wê zererê li xwe bike. Belê silavêt min bo kekê Îsif. Heqîqet carê da dubare bikim ve ne bi dijim metirsiyê heyn ez şirove dikim ez ne re'yê didim. Wa metirsî xelkê wê heyn. Xweziya ji xêra Xwedê re wekî nûke kak Îsivî kerem kirî ev carê di qonaxa êkê de metirsiyê di xelkê hat ban rakirinê. Yanî da çi baş bitin Bi şêweyekê baş got ba baba ew axiftina sala 1996 ê li ser devê me hatî gotinê ku Kurd li Sûrî muhacir in, axiftineka bêbextî ye, xe Kurdê di Sûrî xelkê warê xwe ne û muhacir nînin. Tensîq û danûstandin digel hêzên siyasî yê di Kurdistanê hat ba kirinê, hemî pêk ve rabîban bi serjimêriyek kir serjimêriyek encam daban. Eve bî, eve, eve, ew kekê Yusuf, ha ev metirsî nebe, ez, ez, ez behsê jê dikim. Dinyayeka tiştayê hey sirrîne, xamizin, veşartîne, xelk jê ditirsit. Weko şirovekarek û weko akademiyekê Kurd jî min jî heqê hey ez hindê bitirsim. Ha bi temamen ewa te kerem kirî, ez gel hindê me. Bila xwe amadekirin bo hatbakirinê ji layan xelkê ve, xwe amadekirin bo hatbakirinê ji layan hêzê siyasî ve. Tevî tevî van rewşê ku te behs kirin kak kak Mihemed tevî ev rewşê ku tu dibêje heger serhejmêriyekî hebe tevî vê rewşa awarte wê ne karekî baş be ji bo me li ser ava bike yan jî desthilatdara Rojava li ser ava bike ji bo pêngavên nuh ji bo projeyên nuh. Belê min teqrîben ez wek ku ez pirsiyara te tê gehiştibim ya komîta te tê gehiştibim min ji hema herê diviya ez wê wê bêjim. Heqîqet bo Doktor Redwanê ez temenna dikim ez xelet tê gehiştibim û min ji min tore nebî dilgiran nebî Doktor Redwan. Yanî rast e li hindek dewleta piştî pênc sala mirovî cinsiya cinsiya nasnama wî welatî digirihit, hindeka heşt in, hindek welat jî qet û qet nasnamê nadin mirovî. Tu çend sala tu bo nimûne tu li Îranê bijî tu nasnamê wernagirî. Eva dîtirê bi dilê min nebî ez mirov bê ez temena dikim xelet tê gihiştibin. Êk hatibit welatê êkê dagîr kirbitin, axa wî jê standibit, aqarê gundê wî jê standibitin. Wela babê xwe veşartibit, neveşartibit piştî pênc sala ew jî dibit xelkê wî welatî. Aha xwezka ez xelet Belê ez bêjim mebesta dektor ji vê xalê ew nebû kak Mihemed carkê din ez ê rê bidim dektor ku bi xwe xala xwe baştir zelal bike dektor ji bo bêtir fêdê ji demê bînin ez bêjim te hin têbînî jî nivîsandin digel bersiva mamosta Mihemed em dawî bernameyê tînin. Kak Dilşad ême em welatekî hatine dagirkirin. Eva han ji ber çavê me neke. 500 sal jî tê çûbê faktin hene ê ku em tê welatê xwe de hatine çewsandin muamele me hatî kirin wek kesên xerîb tarîxa hatina wan wek bêje pesandina sepandina desthilatê xerîb li ser me nerazîbûna millet em hinek ştik heqaîqin fakterên ber destê me ne û ji ber wilo jî. Ne tiştê ê anha zail gerek em bêjin wan heqaiqê mezin biguherin. Yani em ê ji aliyê dî jî de em ê nikaribin pişta xwe bidin dinya pêşketî. Dinya cara ewil di herba alemî di dua de şerê cîhanê duwem de kêmnetewa cihû li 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 navçê li Polonya maf dan xwe û yani şerîet jî stendin û wek bêje hatin parastin dewletek xwe yî katî çêkirin. Ji bona xwe mafê jiyana xwe biparêzin. Yani xwe kom kirin li cîkê, li erdekê û navçî eliyê ji wan re wek bêje himayet peyda kirin. Mafê jiyanê ji mafê milkiyetê xurtir e di qanûna dwelî de li hemû dinyayê. Yani gava jiyana te metirsiyê de bê, dikare her têkve malek ne male te xwe te himayet bike. Ew mala bê herfandin jî Doktor ji bo bêtir yani mebesta min neçin doktor ez bêjim nerîna te bi zelalî gişt behsa wê nake lê em bên vê xala di serhejmêrî gelekî giring bû di vê qonaxê de ti gav nemabûn berê wê nabê avêtin heta got Tu pişta serhejmêrî dike, mebest jê ew e bi kêmanî aliyên kurdî li hevdu bên. Bêguman, bêguman mala kurdî evaya yanî dramayek nayê wesifkirin. Yanî eva hanê êşa hemû êşayê, kêşa hemû kêşayê. Heger eva nebe ême tiştekî me yê şaristanî çênebe. Ne siyaseta me, ne hilbijardinê me. Evana çê dikin ana hewl didin ji bona mesela hilbijardina hinekî rewayetêkê, hinekî şer'iyetekê bidin vê desthilata xwe a îro heyî. Ê min dibêjim li van qefza ser van peywera dê wê tiştekî gelekî mezin dest nexînin. Pêwîst e vegerin ser birayê xwe. Ev proseyê hevgirtina netewî, çêkirina netewî yanî hestiyê çêkirina dewletê Ji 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 endamê rêziya van van hevalbendê xwe ne. Deqa cem maye ez dixwazim. Haq mafê min xwar wek cara dê. Carê mafekî baş min date doktor. Ez dixwazim Kak Yusuf carekê de ez bêjim girêdan hatî kirin ji Skype wî na ez ê rê bidêm vê deqê de gotina xwenî dawî bêje kerem bik Kak Yusuf te te daxivî û dengê te yan jî sûret jî qut bû kerem bik. Belê yanî ez dixwazim tiştekî bibêjim divê em cudayîkê têxin navbêna desthilatdariyê û têxin navbêna tiştê ku îro li ser erdê çêbûyî yanî. Anha li gor daxuyaniyê ku tên dan meha ku tê wê federalîzm di Rojavayê Kurdistana Sûrî û Bakurê Sûrî de bê îlankirin. Ev tiştekî ne hindik e di dîroka Kurda û dîroka Kurdistanê de, di dîroka Sûriyê de, di dîroka deverê de. Yanî ev serjimara giçê bû, ez dibînim hazirbûn e ji bo ku em derbasî qonaxa dewletê bibin, ji ber ku dema ku tê derbasî Dewletê bibe divê tiştin li ber destê te hebin, amarin hebin, Belê kak Yusuf. Hazirîk hebe heta ku tikaribe derbas be. Ev tiştekî pîroz e, tiştekî pêwist e, tiştekî gelekî baş e, di xizmeta gelê me de ye, di xidmeta Kurda de ye û hem jî di xidmeta Katiyek di Kurda de di wê deverê de jiyana xwe dike. Belê, gelekî spas Yusuf Xalidî vekoler di nava vekolîna Sintera Navenda Vekolîna ya Kurd li Almanya bû bû li ser birrînê. Dema me bi dawî hat gelekî spas ji bo ku tu digel me de bû spas ji bo Doktor Radwan Badînî mamosteyê zangehê li stûdyo tu digel me de bû spas jî ji bo Mihemed Amir Dêrşoyî mamosteyê zangehê û nivîskar tu ji Duhokê digel me de bû gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Gelekî spas heta niha jî ku hûn digel me de bîner bûn. Gelekî spas.